Rêveberiya Mekteba Jin ya Desteyê Xwecî ya Şaredariya. Rastî ev proje bû demek zû ve me dest pê kirî. Lê ji bo rewşa korona ji bo rewşê ku hatiye ser herêmê hinekî sekinî. Lê berî şeş heyva da me dest pê kir. Me xwest vê projeyê jin em pêşkêş bikin, em dest pê bikin. Cara yekemîn jin bi navê şaredariyê Projeyek jin em vekin, bazarek hemû jin tê de cih bigirin, ew bi xwe xwe bi rê ve bibin, ew bi xwe ser dîkana bin. Em bêjin mehelê ku hatine vekirin yê berçavkine, yê pirtûkxane heye, sabûn heye, em bêjin tiştê zaroka heye, tiştên berhemên jin bi xwe desta tên çêkirin hene. Ji rastî çawa seroketî got bi destê destê jin aborî dest pê kir, îro jî em berdewamiya wê dikin. Em dixwazin ji bo hemû jinên ku di hundir de hem di rewşê hem di milê aborî de hem di milê hemû milî de em bibin alîkar. Rastî ev proje em hêvî dikin bibin projeyê hemû jinên ku di Rojhilata Navîn de jî cih digirin û di Bakur û Sûriyeyê de jî ev ne berdewamiyê wê hebe. Wekî din em serkeftin ji bo hemû hevalan dixwazin. Armanc jê jinên ku di hundir de, jinên ku di milê aborî de em bêjin lawaztî heye, me xwest em bibin alîkar. Ev jî bibe berdewamiya azadiya jinê.